Ne aşiq û dildara û datoka lanetê paveyne stoyê hemî vekosî tar û neyara. Gelek memnûn cejna we jî pîroz bîte ser çavêt me bi xêr û silam nav hemî cejna de bî Weko inşallah. min zanî tu dê biye xesiyayekî. Xwe hesket. Kurê te zava ye. Heke xwe hesket. Çend hestek lefte xweş e evrû keda. Wallahi ma çi bêjim. Za çi bêjim çi gune te derbirîn elhamdülillah. Ev ewl êke kure min bîte zava û nexşi serê kiçik kura xiraka jî bîtêd mayî. Ev Nevrozel defte çend ne? Wallahi geleka. Geleka zac elhamdülillah gelek gelek. Evrû kel çenda keyfxweş wek me zanî hemû mirovê têk hemû kes evrû kel devik hazir bûne nav şekê sada stram deng têne gotin. Wallahi elhamdülillah. Gelek gelek xweş e min darî ji Xwedê em hem sapek vegeşne ku zac elhamdülillah û gelek memnûn xelet. Madem dawata kurê te ye em di parçeka qumaşê ev jî ji perokên Hecî Berwarî diyariye bû te dal roja dawata kurê min ke ber. Memnûn ez memnûn heve me û ser çavêt me. The winter must come spring. Let it all go, feels like a celebration. You take me higher, like we on fire. Let's celebrate, mom's in the kitchen. Like Himalaya, we're here to stay. Bring mountains to life in every way. Newroz Newroz cejna we pîroz e. Newroz Newroz sersal e Newroz e. Newroz Newroz bihara rengîn e. Newroz Newroz cejna we pîroz e. Cejna te jî pîroz hemî karmendê Vîn TV jî pîroz û ya gelê Kurd hemiyê pîroz bît taybet xelkê gundê Tehlava pîroz dikin û ya hemiya rastî rojeka geleka xweş e def me hemiya û Arê tu bû civcilkê Kurdî nîna. Xwedê min yê tê xesîn heke wala min kir bonê jî bes. Êvariye wextekî xweş e cewekî xweş e eger tu civcilkê Kurdî de çend Xwedê geleka cama bes Xwedê me nekirînê rastî. Arîn wekû genç hewe çawa evrûke xwe hazir gîre piştî seyrana hev dimayê tê paqij kirinê. Rastî paqijkirineka zor e ferem hemî pêk ve seyranî cihê xwe paqij kein da xelkekî dijî bêt bê cihê mirovî birînîştin da bizanîtin ku gelekî dîtê nevêrê cihekê paqij e bo wan kesan jî. Ya te jî pîroz bikin memnûn spas. Evrûke zevqê te gelekî xweş e tu tasîr dikey. Er ola çi pê nebit. Çend bû te xweş e tu evrûke li gundê xwe rojekî Newrozê digerin. Xwedê cejna Newrozê li gundiya xweş e. Çi erdê dî ez dibêjim wekî gundê xweş nînin yani tu cejna Newrozê divêt li gundî da bît. Helen berkirina cilûbergên Kurdî. Xwedê ez piçekî bi ser û ber im. Hela soş ne ne? Xwedê ne min ne min nekirîne. Min- Ez kêm dikemê gelek. Dawata xwe bi tenê dikem inşallah. Rêzgirtina êkodû, rêzgirtina mirovayînî, rêzgirtina birader û hevalîn rojanê tu wekî ev rûke da. Çenda giring e li ser me em pêz bixîn. Çi pê nebêt yani projeyekî Newrozê da rêzgirtina mirova gelek yani mirovêt mirovî mukimtir lê têt baştir lê têt çünkü hemî pêk vetirîn nexwarê firavînat xon xanê tê ku du bedet ken yani gelek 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 mukimtir lê têt. Kompanya Rêber Telekom çendîn diyarî pêşkêş kirîne. Ya paroka kîrtena hen? Belê. Tu dixwazî em çi bideyne te Rêber yan jî xîvetekê yan jî teyarekê. Aha Allah ama her çi bî dirist e. Teyara gelek baş e. Rêberekê bidene me rêberek telefonekê. Ev jî diyariya kompanya Rêber e. Telefoneke diyarî pêşkêş Men ya hey rastî rêber bes heta hevalek peyda bî bi demê adî da. Rojhelat li bendenî berzî welatەوە Rojhelat li bendenî berzî welatەوە خوێنی شەهید ڕەنگی شەفەق شەوقەداتەوە خوێنی شەهید ڕەنگی شەفەق شەوقەداتەوە Pêşiyê ez pîrozbahiya we dikim û bi xêrana we dikim bi gundê Telava. Xwedê gelek e, mandî bê jî gelek e. Çi berhev kiriye bo rojê gel mal hat. Xwedê wekîl ema jinek îstîrahe ne şûl emîn dî. Şoleyê panedî me gulî ve jinek şol kiyan zalan bes. Nevêje sefre cida ye. Senin te çi çêkir? Xwedê min Xwedê min çi çênekiriye. Bo bêneka diyê varî. Xwedê çenge, singê mirîşke, goşt e. Ev tişt e. Bu rojê Tosla rastî bi gelek xweş em hemî ê ku du dibînîn. Lê gavê em gelek jê dîrîn bes hema te hindî mirov hemî vê kes cihekê wisa gelek xweş e. Eger ez pirsyarekê ji te bikem. Me sê çar diyarî jî tên tu dê bixwe hilbijêrî. Tu bi pisyara bersidanê zîrekî an? Ne bi xwedê. Çiko ber hingê te got em heke pisyar ez na. Erê bi xwe pisyar e na xwe. Dest pê karî birta ca xwe gotî. Xelatê xwe wergire. Ne pisyar hene ne hewce bersivê jî devce ka telefonekê bidene me. Pisyaran. Hîn me pisyar. Ev jî kompanya Rêber Telekom ev jî telefoneke diyarî bû. Zor memnun spas ya dikem Türk telefon jî. Memnun. Ama cejna we pîroz. Spas memnun cejna te pîroz. Şermîn. Solîn. Peyman. Başîn. Hemî ji Duhokê ne. Belê. Evrûket nava ahengê da li gundê xwe. Dê evrûke gelek rojeka geleka xweş e. Em hemî tehla vîne li gundê xwe. Ez vê rojê li hemî ya pîroz dikem. Spas. Çi ber hevî kiriye? Xwedê baş e me cihê ji her kesekî karê xwe kirî. Belê. Xwarin tiştek. Hê xwedê îbraq bûn û tirşik bû. Raq serekî ne defa. Belê. Bergirina cil û berg û rengekî taybet heye hîn li ber xwe. Xwedê kîş reng ji mirovî bê têkeve. Guncandin gel buhar. Belê. Tam keskekî ve belê. Ev jî telefoneke ji kompaniya Rêber. Telefon diyarî bû. Spas gelek. Tişkot. Belê. Tu xelatî jî bê bar bû. Te Tirkê Kurdî jî nekî. Na. Xwe dest xwe xêratina xiraka dikem û dest xweşiyê jî li xiraka dikem xêratina we dikem. Spas. Heyma te Belê. Rengekî taybet heye hilbijêr evrûke de wek reng gel buharê guncî diken. Xwedê ez wek xwe şexsî ez hemû kîş reng min bêt ez wî dikem. Yani nîne rengekî taybet? Na wala ev. Ew tu hazir kir bû evrûke. Xwedê hema me ji wê kemî kesekî ya xwe hazir kirî bûne. Ew çend berhevî kirîne ji derê xilas bin girêşim. Xwedê baş e erê wala tiştekî baş e. Her çende cê me ji em xwe dihênê ve bi ser çende em dê paqijî dikin. Çi heye bu wekû genc bu her kesekî bijîn Kurdistan? Wala sivî dikem her kesekê biçîte cihekî çünkü ew cih bo hemî kesî ye divêt paqij ke dîv xwe de. Peyman tu çi dixwazî yekem diyariyekî pêşkêşî bikî? Wala ma bet. Rêberek odî jî me heye, em şîn rêberek odî jî pêşkêşî te bikin Peyman. Ew spasiya Bîn TV dikin û spasiya Rêber jî dikin bo van diyariya pêşkêşî me dikin. Zor spas. Guncandina karê te digel buhar? Ekîd. Ekîd e. Helbijartin hîn stayl û ew ca çê dikin hîn cilên Kurdî yan ji hindek hene buhar? Nexêr ez xwe me helbijêrim. Ke stayl û ke reng û Azad in. Azad in. Rojeke wisa de tu nava mirov xwe seyranê û tenê yakî mirovê têk. Çend ya giring e, çend niyasînî, çend xweşî, çend hestek defa be. Ekî tesekê gelek xweş e. Çünkî li rojê yê berê yeke dibêjin yê dam herê ku dama xwe ve şûlê xwe ve rojê tosa hemî digehne êk yani mirovaynî yani wek tête girêdan her kesekî ji Duhokê hatî ji Amêdiyê hatî ji Qedişên ket hatî ji Batîfê hatî yani gelek xweş e hestekê gelek xweş e min hemî mirov xwe ev dîtîm. Xweştirîn nexweştirîn rojên Kurda di meha Adarê de ne pitiriya wa. Te hêviyek xweziyek moye her divê mehê de tu bibînî tu gulê bû mizgîniyek biya te. Ekîd mizgîniya dewletbûna Kurdî ji hemî tiştan bo muhimtir e. Di vê rojê de ekîd. Rêber ji kompaniya Rêber Telekom jî diyariye bû te. Ez jî ekîd pîrozbahiya hemî heval û biraderê xwe dikem vê helkefta 21 Newrozê û spasiya Newroz Rêber kompanya Rêber dikem û bo vê diyariyê dikim. Gelek memnun teşekkür ettim bu hava hin hatine bir hava zahmete bir. Bêje hê wayê hê wayê hê wayê hê wayê Hesino lê wayê ax egido lê wayê egido xoş mêrê bavê hela hela ha Çend bû te xweş e rojeke wisa da nava mirov xwe cil û bergên Kurdî strana Vallahi ev gelek xweş e bo me hatîne gundê xwe yeke bin û cil û bergê Kurdî û bê xweşiyê bê kenayê Kurdistanê ya azad e û geriyên û çar qirnetî Kurdistanê geriyên seranser û ev e xêra Xwedê ye çi cara hosa çênebiye. Te çi xweziyadî heye her tu di vê mehê de bibînî. Wallahi xweziya me ew e ku xweş bibî tu hêşê vetirê xweş bibî tu çê bibî tu destê Kurdistanê dirêj bibî tu kar qurnetê Kurdistanê zêde bibin û axla şükür. Te çi stran heye tu bi me ser vê rojê bêjî Newroz e. Stran? Ey got çi heye te ser Newrozê jî. Asinirgêz û tu nirgêz narînê hoy naramin û nêrgêza çiyayê bi reşê narînê narînê narîna min û waşiya kurkey keyf xweşê sorî gol pêşmalê li baba Gelê lawikê xayne û xweşê hoy narê hoy narê hoy narê û li gelavê xoy keyf xweşê sorî gol pêşmalê li baba. Gelek xêr û selamet hat. Ya serçava xêr û selamet.